Ji bernameya Serhedê silav û rêz. Em vê hefteyê li wan şaxê li gundê Xumarê ne. Kerem bikin em bikevin gundê Xumarê. Merheba, hûn çawa nin? Ez dua xwe ser çavê min xêrê xwe divatî ser çavana te ku bêm. Ser û çav neyşin, gelek sax be em spasiya te dikin. Ewlikê navê xwe ji me re bêjin. Min Rebîa ye. Rebîa Barto. Navê te çi apo? Şemsedîn Barto. Ser çavan em hatin me qesta we kir, me got hinekê ji me re behsê xwe bikin. Hûn xelkê vê derê ne, hûn kengî were li vêrê ne, hûn niha li ku dijîn? Hinekê behsê we bo me bikin. Em sed salan ji pêşiya niha em mane vê gunde ev gunde babê me ev gunde he girtiya. Yanî babê min tek babê min hatiye ev gunde he girtiya. Pişt û Ermeniyan. Babê me hatiye girtiye pişt û heta çi tarîxê notisiyê me terk kir. Em dîsa çûn dîsa hatin. Me dîsa terk kir. We ji ber çi terkit kir? Men tiştê dewletê me terk kir. Yê ne opozisyon de opozisyon ta de dewletê de em girtibûn ji ber me terk kir. Mamo hewe gelê dîtiye û gelê bîna ji xwe. Niha ez dixwazim tu niha behsê xwe yê niha bikî, tu hûn niha li ku derê dijîn, hûn niha hatine gund ji bo mêvanî an hita niha jî hûn gund ne? Me hene, me şerbet doyê, ev e cara heftê heştê em tên, kurkê min kurkê me hene texsî hene hecî ê me tînî den. Hecî ê me tînî den, em hatin me şerbet do mîşê xwe. Ev heftiya bê de belki em malketî bêne liya. Heke em nefiroşin belki em malketî bêne liya. Na na inşallah tu nafiroşî. Gundekî xweş e em şax. Em şaxê de gundê xweş gundê me. Şaxê de şaxê bitûm. Bitûmê şaxê de gundê xweş yê me. Na ji xwe we diyar e em hinekî ji dayê bidene xeberdan. Çogê wê jî têşin neşêt gele ser piya bisekinîtin. Be hinde em gele nehêline ser piya. Ne kêjname dade xwe ba neşêt bisekinim. Em bi yek ku bibê. Xwedê silametiya te bide. Apo hinekî behsê xwe kir, tu jî hinekî behsê xwe bike. Jiyana hewa ya gunda çawa bû, nihe Tirkîrê dijî, jiyana te ya nihe çawa ye? Don am çene bêre am çene pancar am çene me hetankê me têrkê me weyîstkê a jana me eta am bakê am çene vanê. Em ê ku ke. Tu nihe çi dikî, nihe jiyana te çawa çît? Vanê vanê da. Ez tê mêşa xwe da dikim. Tu ji bo mêş xwedankirinê harî mamo dikî? Ez hay ma dikim. Ez bêm tu ji mamo zîrektir î. A dûz gîd an rast kem çê dikem. Ne ez elonê hemû min çêkem pasî nasotim. Vêrê ji avahiyê te we hene? A avahiyê me hene xwînê me heye. Qet havîna li vêrê namînin? Belê belê em havînê dimînin. Havînê damo. Bilo. İnşallah ez bim ez neheya hate. Ber ev derel hewa xweş têt an wan. Xwedê pêna me liye têt belê ma extiyaya êdî xilas bû êdî em neşê ramirûnî şûr bikin. Em bên bikin bi. Xwedê em liye dana em em liye mezin bûna. Ma kenê me ya. Bema gote kewe Tirkiye mezin gote elwa adim pêna min te adelî. Ez pêna me liye. Eynen wisa ye. Te peng komit kir tu bo bexçeyê bostanê dibî tu dibe Wanê. Ey wala bo bostanê diben. Tu li wê derê jî tişti mişti diçînî. Ey wala çînê bo celalîn çînê kurkê me êdî çînî te. Halê de kurkê me êdî hame şeş heft torbe be be halê me bo celalîn be. Ez bim heta tu nav bexçeyê şînkatî de nebî bêhna te nayê nihe tu li Wanê jî nasekinî. Ne wala ew ne ca goyan dikin. Ev sira stacot goya patîr û av kirin. Goyên vê jî heme. Destê te sax bê wala tu gelek zîrek î. Xwedê dode roj kat kir goyên vê jî. Siheta te xweş destê te neyêşin înşallah ez naxwazim heve gele pas tînim. Sesê daxa te ez goyî kiça xwe ma ceyanî leda te her di çavê min çî Xwedê das heve bînî Xwedê sexweşê bide te Xwedê efekî dide dinyayê em dinya rehat bîten me Xwedê barişê dat. Amîn înşallah ez tême destê hewe spasiya we dikim. Xwe Rebê me barişê dide hemû mislimanê me îstiwa da. Amîn amîn Xwedê gul dengê te bibît. Apo bi xatirê te jî ez spas dariya te dikim. Tu biraza min î tu ser çavê me hatî. Em mala me lê nîn em bêne te biçine mal ew bikin. Mala te lêre ya hey te hêj nevekiriye. Dema ku ez nava havînê hatim hingê ez ê bêm. Payîz va te ava min de hîvî jî daba te payîz va. Wallah min de daba te. Ez ê payîzê. Tu bê sol Enê te şekira dayê. Ma bêşekî çêdbî. Çê nakedin. Ma ben her ca hatam her ca me şekir. Denê bila mavînê nodin. Ben çekî hengivîn dayê me çop her ca jî şekir dayê. Ê baş e dê oxira heweya xêrê bi te ez hewe gele negirim ser çavan xêr biçin. Dayê merheba. Merheba, hela ser çavan hate û xêrê Xwedê hate. Ser û çav neyêşin, gelek sax be em spasiya te dikin. Navê te bi xêr? Navê min Xezal. Ser çavan dayika Xezal em hatine me qesta te kiriye em hinekê hez dikin tu behsa xwe, behsa jiyana xwe ya gund bikî, rojê te çawa derbas dibim, tu çi ve mijûl dibî? Xwedê rojê me, Xwedê heywanê me hene. Heywanê me hene em sihayê berdan mal xwe min çîte ber ez jî êvar nanê wî çêdikem heta êvar têt. Êvar tê nanê xwe dixwe carî sihayê çîte ba. Eyvallah. Tu ew tenê li gundin e? Belê, ez û ew tenê gundin e, zarokê min jî li Wanê ne, ez û ew tenê li gundin e, Xwedê be pê be şeş salan hatine liya. Hûn çine Wanê jî yan zarok têne cem we? Belê, wala em can çine Wanê, can zarokê me tên, can em çin em ser wan de codî têne vira. Hûn ji ber pazin e çûn hewe terka vêrê nekiriye yan ev derel hewe xweş tê? Tê pêxember em jî mecbûriya xwe hane liya. Eya Xwedê em jî mecbûriya xwe hate mal xwe min jî belediyê da bo avêtin. Ha re bo îşê wî çine bû em jî hane liya em bi xwe pez xwe dihind dikin. Te çend paz heye? Xwedê 50 pezay tê heye. Ma hûgir ma 50 hay tê heye. Xwedê rûyê xwe bide tê. Ev eve çi ye ser kuçkê tu dikelînî? Ew xîtka, ew xîtka em adodê xwe diben, porzûnê xwe diben. Em diçine çiya bo xwe dikin, tînin liya dikelînin dixwan, bo zarokê xwe virê dikin. Em dikelînin dixwan. Ve xîtik çawa tê te pijandin, çawa tê te çêkirin? Çend xwarin jê çêdibin? Em tînin dibijêrin, em tînin avê dikine ser, dane ser kuçkê dikelînin, digivêşin. Dikene nav rûnû, hêkan dikene nav û em êvar malxwê me ber pazê te em êvar dixwin. Heta malxwê te ji ber pazê neyê tu xwarinê naxwî? Na, ne xwedê. Wala car çê bî dema min birstî bî min mecbûr e nan bixwed. Tu we behsê dikî say tu dibêjî heme amadekariya tu bo dikî heta ew nebî tu tiştekê nakî. Xwedê em can dixwin car ev û çê dikin heta êvar ber pazê tê. Em jî mecbûriya xwe hane liya. Bi xweşî bi gund diçine. Te çend zarok hene? Xwedê min pênc kiçik hene û du jî kurik. Emir dirêj binê biçûk çend salî ye? Yê piçûk 15 salî tê he. Ê vêca te heme mezin kirine tu çi mereqa wa dikî? Înê aha vêca mal xwe min neşa îş bike nexweş a. Nexweş a xwedê hema ji ber wiha me gund di min got bila hema hewayê gund de temîz e xweş a. Ava wê me got hema bila Wanê nexweş bû. Ku tê te vê derê nexweş nabe? Na baş e yanî çi ke çendê hate liye ji ke baş e. Ê baş e silametî be şeve herduyan re dawiyê de çi gotinê te hene? Wallah canê we sax bî û ser sê min hatin ser çavê min hatin gelek sax bî Xwedê silametiyê bidet. Xwedê xweşiyê bide te dinyayê Rebê alemê barişeke xweşiyekî de te dinyayê. Amîn Xwedê gul dengê te bibît em jî spasiya te dikim xatirê te. Ser serê min ser çavê min xêrê Xwedê hatin û gelek xêr hatin. Her hebî spas dikim. Xwedê qeweta te bide înşallah. Ji te jî razî bîtin. Ka tu çawa nî? Baş e, Xwedê ji te razî bît. Ji te jî razî bîtin. Çawan û xêr hatin ser çavan hatin. Ser û çav neyêşin, tu her hevî em hatine gundê hewe digerin. Me niyet em gundê hewe bikêşin, em hewe nas bikin û ev dene nasîn, gundê we ev dene nasîn. Bo wê me qesta te dikiriye. Ser çavan hatin. Navê min Sedîq e. Ser çavan mamê Sedîq bo me hinekî behsê xwe bike, tu kengî we li vi gundî, jiyaneke çawa derbas dikî, bi çi ve mijûl dibî? Jiyana min ev e sê roj ez hate. Ez xal ez nexweş im, ez li Wanê bûm. Jiyana min ve çend ma emir bûye 82 sal e ve el herem. Vi gunde ez yaşamî ji bûme. Jiyana min li vê derê çêbû. Îcar niha gund hêlone we çûne derkeftine. Wê şadmîş kine hinda li van deran in hinda jî tên payîzan çin biharan tên tîne ser raz merazî xwe. Tu jî payîza diçî? Erê Xwedayê tim jinka min qelb qirîzî geçmişkiye ez neçûm ez qet neçûm. Ew jî min heya taxê de ew li Wanê ye. Ez jî li Wanê bûm. Ev ez sê roja nî sebra min nehat erim hatim ez bêhna min jî derneket. Xwedê silametiya dayikê bide înşallah. Tu nihe çi karê dikî me re te dest te da te xwe daye nav bostane. Du kîlo sê kexz min kerîne kexz. Pîvaz. Min ji rê zorê min abûne lê min got ji min re rake ez ê bixwe heytê min heytê ji min havîne bêhna min nayê. Ew jî ne rakir bû mabûna baxçê me yê her milê her beroje çûn binê wan daran çêkiribûn. Ev ê hêla bûne wiha cuya me habûne cuyê. Û çêne ez jî ve du roje ma me pê min got hindek kixsa lê danim. Hema pîvaza kixsa tu nê didanî? Wala me heme tişt danan bile en he neşîm dan. Ê te bo pîvaza gelek cih zêde rakiriye. Barê tu dê tiştek dî jî biçînî. Wala min şiyaba, min karîba, min dê ha ha heft devî hemî jî rakîba bile nika wext dûr ye dê nika. Xwedê qewetê bide te te înşallah. Bi ew darê teweyê tu dibêjî li jorê darê çi ne? Hewe çandinan hema darên çolê ne. Gîz in gîz. Baxçeyê gîzan û danan diye her milê her berojê her û mile û milê. Çend binê di gîzan e? Xwedê nêzîkî sed ton tê de hene. Çend sal e te çandine yê dî fêqî den gîza den? Çend libek çend libe me zû çandine ew den dehtayek. Yê dî hêj hêdî hê nedan hêdî. Min gîzên şaxê jî bi nav û deng in. Tuxmê vê derê ye an tuxmê hewe ji cihek dî naye çandine? Wala me tuxsê wala min ji wanê înan ya Xuda. Hindekî liyeno. Hindek me ji wanê înan e wala. Me ji wanê. Herê û herê bevin hen malê de tu tinê nimînî? Ez tinê wahid im. Vexwarina te, vexwarina te tu çawa pêk tînî? Vexwarina min ez ez hûme û Ez xwe re bi xwe tiştan çêdikim. Ev e sê roj ez hat îro sê. Tu dê havînê yê dî li vê derê bê an tu dê vegeriya Wanê? Ez ema ez epçe saxlam bim ena çime Wanê. Heta di sê roj de tu dê zehmetiyê kêşê xwarinê û vexwarinê şiştin û veşiştinê de tu dê hêlî û çî? Ev ez ku bike. Erê wala tu tinê neşê îdare bikî. Kes neşê tinê îdare bikit. Wala ev hema pay pêra ve sê sal e tinê wext îdare dikim. Wala. Erê wala tu elimî. Ez elimî me ya nexweş im ev çekî neşê min rabirûnim. Bi silametiya te bide. Wala hewayê vêrî ji geleyê xweş e mirov pê sax dibît. Amovê bêxweyî hem jinik çinîne. Kesek çinîne zaro jî nayên hene nayên. Te çend zarok hene? Walan pênc kurik hebûn sê kiçî bûn hemû çûne. Ayrî bûne cuda bûne ji xwe re çûne. Hûn her du tenê ne nihe tu û dayik? Ez jî dev wan im em jî em çûne dev kurkan êdî me mal ji xwe mala me neman bûye wan em xilas bûn. Herê û herê. Te ez xemgîn kirim te got ya maliyê dî bûya wan. Wallahî me tişta yê me nema hembû ayê û. Hewe kir kir û hewe mezin kirin û. Ev heme mêşê min bû nemane bê xwe ez nexweş û min heme mirin. Niha mêşê te qet nemane? Nemane. Ma heme mirin çûn. Baş e ez te gele negirim. Sonan hebûn îsal ez hatim. Êk du em mabûn niha hatin ez mirina. Bi xwe du sê kaka dîsa bi kere bila bêhna te pê bê. Ne neşêm rakem dan lazim ez piçekê newastim ha. Ez piçekê hema aciz nebim. Dema piçek zêde aciz bim qelbê min sekinî ya min qelba. Eh, Wala we bîtin gereke tu kolanê nekî tu pê me rê axê nekolî. Sê roje ez têm hema hêdî. Ha ez heta lê rakem ji xwe. Têra hene têra. Du kîlo kexz mîna ne mezema kimet. Êdî Xwedê qewetê bide te te îşallah silametiyê bide te te bide te dayikê jî dawiyê de çi gotinê te çi xwastekê te tiştekî tu dixwazî lê zêde bikî heye? Xwedê îmanê bide te. No wala ma ez ê ku bêjim. Ma çi me têt. Ê baş e qewet be ji te re bi xatirê te nihe. Ez ya bê şebabê me. Zon xwe tu milî. Te çawa zanî? Dengê te a peyfe ew ez zanim xeberdana. Tu çi miletî? Ez Xelîlan im. Serçava. Em her du jî Ertoşî ne ji bo wê. Em Ertoşî ne, Cêlemêk, ya Gever, Hekarî em heme Ertoş şerefan em heme Ertoş. Baş e mamo ez te têr nabim belê hewce ez biçim êdî. Ser serê min ser çavan. Xêr hatine ser çavan hatine. Ka erebe elkî derê. Ya jor e. No gundî ye. Xêrê Xwedê hat. Hemû çi zilam gel hev nîne. Na hema em hemî jin in. Baş e ser çavan. Wala ha pîreka me wana kete awa qelb qirî gêj du cahane gundê me de muhabereçiyê me yê Kurdan. Ew ê illet hone dawê ew ê bo xeber dan ke. Ji wan re xeber dan ke engî heta neyêxistine ew ê em hacet Televîzyonê de berê xwe denî. Êdî dê bere xwe dene te jî. Dê keviye ber milê wê. Xwedê ji te razî bî. Gela bi xêr hatin ser çavan hatin. Dayê tu çawa nî? Ma canê te sax bî, Xwedê silametiyê bide te hewa, Xwedê da sebeb bînî, Xwedê xweşiyê bide te hewa. Gelek sax be ka malûkê te nas bike, navê xwe ji me re bêje. Navê min Mihbet o û Hecî Mihbet o û ez çûme hecê ji vê bihorê. Heca te qebûl be. Xwedê silametiyê bide te kiço min, Xwedê da sebeb bînî. Xwedê ji te razî be. Çend ezab kêşe Xwedê hin xweşî bîja de te hewa. Bila xweşî bo we jî bin, hûn jî ser serê me kêm nebin. Dayika Mihbet, em me tu dîtî keyfa me jî hat, keyfa me xweş bû, em han ne gundê we, me hûn dîtin, em hêj baştirê bûn. Hinekê bo me behsa xwe bike, behsa gundi bike, çend sal e tu li gundî, tu bûka vi gundî an kiça vi gundî? Bûka vi gundi me. Ha gundê ma baba me heme xirab beno. Ne jî wiha bê, ez bê me çi heftê salan vi gundê he dare beno. Te got mala ban babî te li kîş mirine? Mala babam ahil vi gundê heno xirabe no. Eve çend sal e xirabe ye? Eve newê 50 sal tê heye. Sih sal tê heye. Herê û herê. Be piştî hewe koç kirî piştî dîsa tu zawicî hatiye vê derê an hingê? Ez zawicî mo ez zawicî me hê xirab nebûye. Min du sê piçûk jî hebûn hêj baz xebere opûçî çino hêj av çino. Hêj am hêj boş av gundê he şehre bû heme makîne tonê heme dikan bû ha heme dikan bû. Av rêze he dikan bû ew he dikan bû ev he dikan bû eva cihê xaniyê me dikan bû. Sed mal 150 mal tê de bû. Heme çû. Dewletê em rakirin em sotin em çûn. Be. Bi ceha dîsa jî terka gund nekiriye hûn dîsa lê vegeriyan. Hedara me nehat. Kulfetê me çûn. Belê se heda me namone tê de bica em neşê ku bikin. Hêdî çi me nabî. Nam şe pazı xudan ke, nam şe dawa xudan ke, nam şe cûti bikin kiça me, nam şe giya bidirûn. Hacı hinde mole yabancıya tê de bixwe de pazı xudan dike, belê ji xwe çi me nabî kiça min. Be nihe tu gundê de rojê xwe tu bi çi ve mijûlê dibî? Tu demê xwe çawa derbas dikî? Milê he bêhêza, am bêne bêhêza. Boxçe me am jî sibê çi hetê volê sekine bi aydo çêla jî me hem bixwe noda çeym du çêlam jî miror bû. Ê am jî mo ne kefte kopkî miror bû. Wey xemgîn bû. Ê wala ma xemê we jî ma hastay nebî. Ma çil kulfetê me nê bila ma acî biçî. Erê wala tu heqî. Ha. Baş e dayê çi gotinê te yê cuda tiştekî tu dixwazî bibêjî heye? Çi bûye bê min? Xwedê her safê oskariyê me jî heno kiçikê me jî heno. Acil kolono ne Xwedê silametî bide te heve şola. De te hamiyo ê bike bu hev ku bibîn hey dên zeke dibe ku bîn. Hema hinde ye te hemû got. Ez ên he xatira xwe ji te bixwazim çime nav gund de hinek dî bigerim. Wala ma baka ev ha tinêliye. Jinka jî heye nixî de hiketî do nemane kurê. Çend kes gund de hene? Am ha molî de hinda çaba 15. Bas xem hinda 15 çenon 15. Hinda çinen om devor hinda çin aydil kölen. Hinda ha jinkol yen he çu kiçko nevîko xwe dobû çu sa xenoyê. Herkî çite ser şolê xwe. Em jî dê biçin wa ser şolê wa bigirin em çi bikin? Ha? Ho, nî gotê çima zanî şonê? Ê baş e dayê ez ê niha biçim. Gelek sax. Xude me da ke şola. Xude hebo me qedîm ke. Xude be gela da sebebînî. Xude xwe aşiyem de te kiço min. û Rabbil Alemînê me zova gunda ji heme ova ket. Hûn bêne tê de hej em saxlemê mirin xwe. Em nagihine hewa. Yani me hemûyan ava kin bila dilê te rehet bît. Me gelê te ava jî kiri. Me me ewladê xwe dîtibûn, me bêwe xwe dîtibûn, me xuda ne ji em sox. Ne me me ji em wan nabînin. Na na hûn dê bînin. Demekî nêzik e me gunda heme ava kin, dê şiba berê bît, dê xweşî hebît. Rabbî Rabbil Alemîn dê te xotê Xwedê û pêxemberan da sebebê bê kiço min. Tu çawanî? Ve canê hesabî hûn ser seyê min hatin, hûn ser çavan hatin, hûn xêr hatin, hûn çawan in, hûn baş e. Em jî baş in, gelek sax be, em sipasiya te dikin, em hez dikin ewlikê te nas bikin, navê te bi xêr. Neharî. Niharî, dayika Niharî, niha em hatine me qesta gundê hewe kir, ez gel cîranên te jî axivim, ez barim hûn kêm mal in jî ji xwe. Hê Xwedê em gelekî girî kel nîn hê nehatina. Hinda hatin, hinda bo xwazgînan çûn, hinda bo dawetiyan çûn. Xwedê kes. Cî heye di gundê de. Ha dawet liye çi nîn in, şeheran in. Herçî dixwazî bine şeheran. Hûn tenê mane. Ey Xwedê. Xwedê em tenê mane kes nemaye liya. Be tu kî bi hev re dijîn, tu kî li gund ne? Xwedê ez û malxwe xwe tenê ne. Tu malxwe xwe bi çi ve mijûl in, hûn debara xwe bi çi dikin? Xwedê me şeş bizin hene, mêşê me hene û em jî bi xwe giyayê xwe duyûn, bizinkê xwe xudan dikin, camiyekê nas he çêtir bi me doşî da jî kenînê bi me doşî ji mala îsan fiş. Tu bo çi nadoşî? Ne neşê me biçim malxwe tenê li yenê pêk nayînît. Ma pazil verî nayê te dotin, gund da nayê te dotin. Çi te zozan a? Çi te zozan a. Zozanê te ve çend zozan in, navê tu çi ne? Çi ne milek çelê bûkan, çi ne milek ehnî zêrkê ve, ma li van deran in. No çawa rihê. Tam zozanê te ve çend bin, ez hez dikim tu behsa zozanê te ve bikî, heve çend zozan hene, navê tu çi ne? Navê me, me kehnî zêrek hebû, bê mês heya, çelê bûkan heya. Me digotê çelê bûkan berezî van. O rihê jiya me ye em êdî neşên biçinê. Hûn bo çi neşên? Em ketê de nîne ku biçîtê. Heke êka du. Ha kesê biçîte o rihê gelekê mîn te tê de. Dûr e. Dûr e. Yê pişta şaxe jora wan îlokê jûr e. Ev zozanê nêzîk hûn bend çerînin û pazilwêrê didoşin. Em êvarê tên em mal. Em êvarê tên paz mîn te li wê. Bazê ca nayête nava gunde. Nexê nayêtin. Hema niha ji govan derkevê dî nayêtin. Diçite jor. Vi gunde de hûn hem çêla xwe yê dikin hem jî pazi. Xwedê me wet nê çêla xwe. Mêmanê çêla wê jî mirar bû got mir. Êdî kiriye. Ha. Ê ne got me yekdî kerrî. Êdî kiriye. Xwedê a tinê çêlan xudan dike. Niha Xwedê min 12 13 salan çêl xudan ki min şiye çêlê nexwe. Bo çi? Hema heyata xwe de min nexwe neşîn bixwe. Hewa xweş nayê? Na. Em mastê kiriyayî jî naxwe. Ê be te te ber hindê bi xwe bizin kerine tu hatî. Ber hindê bizina xwe dan dike. Ca ez mecbûriya xwe xwe dan dike. Ca min hem milat hemî çûbû min jî xwe dan nadike. Be şîrê bizinay xweş e yê mihan an yê çêlan? Yê bizina jî hemî xwe saxlamtir e yê mihan xweş e. Bo çi yê miha xweştir e? Yê mihan qewet e. Yê bizina saxlem e. Bizin daîmî me gupko çera dixwin, kulîlkê dixwin. Yê miha ew qeweta û rûna û xweş e. Rûnê yê miha zêdetir e. Ji ber ku koka wê dixwe. Yê miha zêdetir e. Yê bizina şiyê wan qewet nîne. Be hingivînê vêrê çawa ye? Hingivînê vêrê jî ez bêm hingivînekî xweş e. Xwedê hingivînê wê haçî ji xweş e. Kê bi detê detê belê haçî nedetê jî ji xwe hingivînê heqîqî ye. Tu şekerê dideyê? Xwedê niha demê heta çanda dî mêşê me xwe çêke em êdî nadenê. Hûn bo çi bihara şekerê didenê? Xwe xuda nake. Ez bêm payîza hûn çi hingivîn nahêlne tê de ber hindê xwe xuda nake. Têlne tê de şaş heft dorkanan têlne tê de em anegurê mêşê têlne tê de. Vêca niha dizanî dinya reş o, şi salan berfê nayê ku mêş rûnîtin ne hişyar nebît. Vêca dinya reş a, mêş hingivîne dema dinya reş bû hat çû dê hingivîne xwe xwar. Benê çi çinî nebînîtin, dê vêca hingivîne xwar. Rast e ji xwe viza viza we li ber da. Te çend mêş hene? Xwedî min qederek hene. Nêzîka şêsta heftêya me hene. Dê Xwedê rûyê xwe bidê. Te razî bît, Xwedê îmanê bidat, Xwedê bide te hemî kese. Amîn gelek sax bî. Dawiyê de çi gotinê te hene? Walahi sax seyê min çê Xwedê silamatiyê de te hewa. Xwedê îşala dastê me ve bînîtin. Baş ez ê xatira xwe yê dî ji te bixwazim. Ser çavê min çê Xwedê silamatiyê da. Xwedê ji te razî bî. Xwedê xezala delal. Ser çavon. Dê baş e gelek sax bî xatirê te. Gelek sax be Mehmet. Baş in tu jî baş înşallah. Baş elhamdülillah hema hûn sax bin. Hûn nav me digerin me em gelek sewmîş dibin. Gelek sax be em jî keyfxweş dibin. Hûn her hebin navê te bi xêr? Navê Mihemed Sedîq a. Mamê Sedîq em nasîna te keyfxweş bûn. Cemaeta te jî keyfxweş bûn. Ema Mihemed Kömür Mihemed Sedîq ema kömür dê siwadî me. Ew çayê naxin bo hewe çayê çêken. Çê dibîtin em ê şên çayekê hewe vexwin. Kanî çek ere çek bila çek ya min vexa paşê bişên. Ne bila dayê zehmetê nekêşî tu dayê tenê ne. E wele hema em tenê ne em ji Wanê tên mala me yê li Wanê ya. Ê ma hûn hemû dibêne em ji Wanê tên nekî şayel vêrê zivistana namîne. Em zivistanê namîne li ha em tên ha baxçê me hene zeviyê me hene tiştê me hene em têne bo xwe heta payîzê lêra bi zebze çînin pîvazan xiyaran filanan çînin payîzê bo biçûkan ber çine Wanê. Biçûk tên alîkariya hewe dikin? Na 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 hemî yê li ber dikanê xwe ne ber memûrên kiçikê min sê kiçikê min şe hewe hene êk du neviyê min ê jî kiçika min bi xwe ya. Yê li ber dikanan in ber marketan in. Herê û herê. Ka êdî duruma hewe çawa ne? Tamam baş in em tên hewe dibînin keyfa me xweştirê dibe. Ser û çav neyê. Xêr hatin. Gelek sax bî. Razî ne hûn hatine. Gelek sax be em spasiya te dikin. Em dixwazin tu hinekî berfireh bo me behsa gund bikî. Gund kengî were ava bû, kengî were mal hin wisa kêm bûne, çima kêm bûne, kî ji te min tên û çin. Ew zamanê wekî ew siyaset çêbûyî û em revî ji van gundan. Vêca em çûne Wanê, me bo xwe erd kirî, me mil kirîn, me xanîmanî çêkirin, axê em meterf kene meterfûnê tirkan. Em guneh bûn vêca dimayekê gune me em zivirine ser xaniyê dixwe. A vêca em zivirîn em hatin êdî li dû me nehatin zarok. Zarokan gotê xwedê êdî em nayêne gunde em ê hema lêre bin. Em evê extiyar em hatin êre me bo xwe niha baxçe danane, gîz danane û xox zerdela mişmiş me danane. Hûn bo çi neşên şehra bisekinin? Hûn çima neşên şehra bisekinin? Walla bile bêhna me nayêt. Sebr çinîn el wêrî. Benê em xaniyê me dawêre. Xaniyê me dawêre em ê li heftqatiyê ne jî. Hedara min tê de nayêt. An ez ê jê me der an nexe ez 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 qebûl nakim. Di serê biharê tê heta payîzê tu li vê derê. Heta payîzê payîzê ez çime wêrê vêcar ez hema çime çarsûyê û têm. Ez namînim ez xanî de heta êvar vêcar îsal ez nexweş bûm dewa me xwîşka min ez nexweş bûm ha vêcar ez mam ez xanî de min neşev çime çarsûyê. Jo min gota zarokan min got min bibene gunde Axê erebeyê nan em kêne tê de ez îna me liya. Yo boş e liya elhamdulillah xaniyê me heye, dezgehê me heye, em yê lêre ne jinka me jî li da me ye bêhna me tê. Rojane tu hevsera xwe hûn çi ve xwe mijûl dikin? Heywanê hev filan hene an ne? Me heywan nîna. Eve ez im ez du biznan bo xwe xudan dikem bo min doşin tîne êre miletê ê hinde miletê yabançiyê gundê me dane ev ê va mezoyê jûr hatine liya bi xwe pazin mezin xudan diken ya me êdî em xudan nakin me kenîne piçûkê me nayên ew em mane bi tinê. Êdî em eneşê çima ba paze zamo em eve 25 sal ez hativi gunde. Yani ez hameliye havînê jî min pas xwe dan kir ez ev tinê bûn ev jinik. Me bixa şivan girtin hevalê me hebûn. Em çûne van çiyayê jor zozanan. Em niha ew jî êdî min neşav çima bar me firot. Hema hû mone hû serê xwe bija me em yê li mal in. Bija em ew nake meaşê me heye ji me zêde ye êdî em hewce nînin. Herê herê. Bes zozanê tewe kî çerînîtin, zozanê tewe bo kê mane? Jorîne koçer koçera ji wê ve tê tê yê me jî henda pezmezê van miletê yabancî hene çî te wêrî hema bi xwe çerîne boş boşine milkê me li wêrê heye. Zozan koçerê tewe koçerê dikîrê ne? Tayan in, Botîna, tayan in, Botîna, Elîcanan in, ha ew in, ew koçerê ji yê deştê ne yê Cizîrê ne. Hûn zozanê xwe dene hem hemû koçeran? Na na em hema kî tê tê yê me em em ew ê nas tînin em yanî rişwet mişwetê para nas tînin zozanê Kurdistanê ne. Hema kî Kurd bê tê serbest e. Yanî kî ji koçer bên hûn zozanê xwe denê. A hema kî bî tê bixwe lê danî çeyînî çît. Wala xêra Xwedê ye. Wala xêra Xwedê ye. Na ma em ê kulê kin. Havijan vê çandê mane liya. Vijan milet liya he dên he yê havînê. Hêj heme nehatine dên he qedera gîn. Henda jî noyên ji xwe. Yê gundiyê me xwe qewî çinînin. Gundiyê me çinînin. Ber kesên ku tu dibêjî ji derve hatine nava gund da yê dê ew pazil vêrê xwe dane dikin nasê tewe ne çawa hatine hûn qebûl dikin ser gundê hev bisekinin. Xizmên me ne me kiçikê xwe dane wan ewan dane me ev gundkê wan ve liya jora xirabe ye ke tê de nîne yê ji jorî ya. Ew jî ber muxtarlixa me dane. Ber muxtarlixa me dane yê li wêrê ne havêca Xwedê pêxemberan xalê heyan. Em lêre gundê me xweş bû, gunde xwe bû wekî zemanê em reviye hem hemû dikanên me hebûn lêre. Ev ev beriya jî dikana me du dikanên me bi xwe li wêrê bûn. 10 15 dikanên miletê hebûn. Gund ava bû 70 80 mal tê de bû. Muxtarlixa me ayrî bû. Havêca em revîn bû xirab. Êdî em lê nezivirîn. Zarok nezivirîn hema hûmon xirab bû. Erê wala dema ku mirov tiştê wisa dibînî hatina valakirin mirov xemgîn e dibît. Zanin çi ku hûn jî Kurd in. Hûn Urfalî ne, Diyarbekirî ne. Ez wan wan şehran hemû gerame neh salan min paz îniyan ya li Diyarbekirê firotiya. Hema ez ciwan bûm ez ser xwe Tu ticar bûy? Ez ticar bûm. Eve lêre wala me her ca ev şev pênc şeş erebê Diyarbekirê min digirte esa me delalê me hebû li Diyarbekirê Urfayê eta me Mardînê me erde nedihêla ez wera ça me Cizîra Botan. Îca ez hingê ciwan bûm mesela ez emrê min çû 80 salan. Na tu nehey başî tu başî xuya dikî Xwedê silametiya te bide te. Em ê xatira xwe ji te bixwazin dawiyê de gotinê te hebin. Bilanî. Em ê xatira xwe ji te bixwazin pêşberî ekranan em paşê çay vexwin. Çavê me tu gelek xêr hate hûn xwezî hûn her ca jî habûn. Her hebî. Hûn hatibûn li da me keyfa me bi hewe tê. Tu rojê xweştirê bibînî hîvî dikim. Niha xatirê te mamo. Ser serê xalê xwe hate. Tu çawa nî? Wala em baş in, hema hûn sax bin. Hûn xêr hatin, ser çavan hatin. Xwedê hewe qedîm ke, Xwedê dest hewe vebînî înşallah. Ser xêrê. Û ez ê rimba çayê çêkem, heve ez we nanînim, çaya xwe vexwan. Yanî her çi lazimî bo me bêjin, hûn ser serê me, ser çavê me hatine. Ser û çav neyşin, em spasiya te dikin, destê te neyşît, em zehmetê jî didene ber te, te ji ber me kuçik jî hil kir. Na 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 ne çawa kuçikê xwe çend bihe çêke, nexê tîp jî heye. Gelek sax bî, navê te bi xêr? Meryem. Dayika Meryem, em hatine mala te, te nehêla em derbas jî min te got le hûn ê çayê vexwin me jî got em te neşkênin. Herin yanî me keliye çinîne kulfetê me hemiyê çolê ye em ê ba magî me hûn kulfetê me ne hûn xwîşkê me ne hûn kiçkê me ne ferq nake hûn xêr hatina ser çavê me hatina. Tu her hebî em spasiya te dikin me got wisa em silaveke kurt bidene te te hinekî. Min gela şev minete. Ser jî ji te minete em spasiya te dikin. Ço hewa dam ke. Gelek sax bî. Tiştekî tu dixwazî bibêjî an jî qal bikî heye? Sax bî hema wî sax be tişta jî lazim nîne canê hewe sax bî. Me gela şev minete. Xwedê xêrê bide te hewe înşallah. Gelek sax be em ji spasiya te dikin. Mirin tenê lazim e. Xwedê me ber min e neket. Lê bila mirin jî ye dûr bî. Vêca kanê hîya Xwedê be ya. Ne bila dûr bî di vê gavê hêj bila roj hebe. Me gela şev minete. Gelek sax bî dayê em spasiya te dikin mala te ava tu her hebî. Minete hûn sax bin îş hûn bi me sax bin. Me gela şev minete Xwedê bê bela ke Xwedê silametî bide te hewa. Yanî êdî çi nema ma em ku bibîn. Êdî çi lazim e? Niha vê gavê rojê te, jiyana te niha çî te xweş ya te demê te ku derbas dibît? Wala roja me xweş e, jiyana me jî xweş e, Xwedê ava ket, her tişt te heye. Yanî çi ji me kêm nîne, baş e şikir, şikir elhemdullah. Ê baş e her her wisa bidome. Baş e ez ê xatira xwe bixwazim, xatirê te niha. Ser serê me xêr û silamat. Hûn ser serê min ser çavê min hatin. Estexfirullah ser û çavê te sax bin her hebî. Ser serê min hatine. Belê temaşevanên hêja vê hefteyê li wan şaxê li gundê Xumarê bûne. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we bû. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de dem baş.